Ev der hûn zanîn ev der Cam'a Mîr Evdal Camîsî jê re dibêjin yanî mizgefta Mîr Evdal ya Mîro ye. Demên berê de jî ev mizgeft belkî tarîxa wê dîrokê gelek kevn e. Hûn dizanîn ev der tirba Memûzînê jî li vê de ye. Belkî rojê bi hezaran bi hezaran bi hezaran însan derdorên me aliyên Tirkiye aliyên me yên Sûriye li Iraqê li Başûr wa de tên vê de em bêjin tên digerin tên ser tirba Memûzînê. Vê de hem mizgeft e jî. Ji bilî mizgeftê jî tirba Memûzînê jî vê de tarîxa dîrokê jî vê de ser vê de ser wele hatiye nivîsandin belkî roje bi hezara însan tên vê de lê heyf û mixabin ev mizgefta henê ev dera hûlê tarîxî dîrokî maye pêxweyî hûn dibînî pişt min jî hûn bi xwe jî temaşe dikin hûn bi xwe jî dibînîne ev der xirabî ye lê heyf û mixabin ti kes vê de xweyî dernakeve heta niho me pirs û pirsiyar jî kiriye em tîn vê de Belkî beriya niho belkî me 10 ca 20 ca jî parve kiribîn rûpela de seyfa de Facebooka de me dabîn xeberlera jî nûçeya jî ti kes vê de xweyî derneketî heta niho em bangawaziyê dikîne yan em gazî dikîn însanên vê de em bêjin perpirsiyarên kultur û çandên em bêjin yê Bitlîsê ne yên Cizîrê ne yên şaredariya Cizîrê ne em ricayê şewe dikîn em daxwaziyê dikîn hûn bî vê de xweyî derkevîne. Belê hûn zanîn me ji bilî vê jî me tişta serê de jî me anî ziman. Vê dê pêxweyî ye jî. Ev buxçeyên henê me ser pêxweyî ev hewzên henê fekê tu vê bir ku het bînî te ji cî tê de çêplik û qirêj e. Ne vê dê ne avdanik tê çêkirin. Em nizanin ev em tişta em dibînî ne ne avdanik heye. Ne yek em bêjî mesela insan tên vê dê tên ser ziyareta Memûzînê insanek nîne ji we re tercüme bike ji we re bêje bêje Memûzîn ev e Memû ev e Zînê ev e tarîxa vê Memû ev e Zîn ev e eşq û evîndariya Memû ev e ti kes nîne bêjî ji me re bêje. Em gelek vê em rastî jî em gelek vê em pê xemgîn in yanî. Em hatine dîtina Mem û Zînê. Feqet ev qarşî bînayê qarşî hatiye xarê. Gelek ew bîna bête çêkirin. Bîna bûye du şeq hate jor de bê xarê. Belê rêya mizgeftê ye. Dê bê xarê bite ser miletê, zerar bide miletê. Yazıya Mem û Zîn derê. Böyle. Gelek spas. Serçerim gelek spas serçerim.